Îro şîş tawiq di firnê de çêkin bibrêjin. Berî giyo sê kevçe mist em ê zerg kêkin û xweyê. Hêlin nîv kevçe çoyê, nîv kevçe çoyê jî budrê pîvozo, nîv kevçe budrê sîro, nîv kevçe budrê mirîşko hazir heye û kevçîk teqrîben xwardinê dimsê û sîto û em ê zêtê ji têkinê wek çend kevçiya û naka em ê rind bi hevdu re tev din. Heva em kê singî mirîşko têkinê û çend saeta bêlin. Manê pê nerm dibe û vê tiştîkî vedixe. Hana me bi tûnê hûrkirî singî mirîşka. Em ê rind bilana wê tewabilina di nav guştkevê rind tevdin. Û noka em ê sergên di bigirin bi qopaxikê ya neylo û çend saeta di berê de bêlin berî bi rûkê jî dimeşe. Û piştî çend saetan me derxist şîşkinano kinik bin yanê meselen ji firnê re gilca ma heye gitine dorik jî dimeşin dorike di biroştinê ê firnê heye. Noko em ê ana sîngî mirîşko di şîşkê rakin û me çend sîx û di şîşik beconê sûr ê di hûrik ew jî min kirî mane em bibrêjin. Yar hana bêrde ne ji hev di dûr bê û ne jî pir nêzîk bê. Mane rind were biroştin. Û em ê hana wê şîşkina temam bikin. Û me kir legonê firnê û em ê êr bes şûr vivêxin û piştî çend deqo em ê wê şîşkê biqulbîn yo cî din men her du ci werin biroştin û behcon jî hatin biroştin noke em ê kin û çîçik xwe pê werkin hîn germin e. Ana behcan hazir bîn. Em kê dest pê bikin wê yanê ê me goşt kiriye wê sosa em ê pîvazê hişîn me hûr kiriye û bextenîzê va em ê têkinê. Û em ê bevdira tevdin. Em kevana linên bêlin. Hana hazir bî. Em ê noko linên bêlin heseb hûn çend nana dixwazin. Taban min bes çar sîx çêkirine yani çar nan besê xwe ye. Û em ê di legonê firnê de wê nan rêxin û dîsa êr bes jor ve vêxin bila jêr ve nan nerm bimîne û jor ve biqemire vê tiştino jî tên biroştin. Û noko şîş tawuq hazir bî. Û nan jî hazir bî. Orta em kanin ya bi dirîm kin ya parî ya bixwin. Noko ekê bi dirîm kin me şîş tawuq kirina binên. Wê behcon biroştê jî em ê têkinê. Û em ê nanî xwe li hev bigerînin bi dirîm bikin. Niha dirêm hazir bî û saeta we xweş. Hûn di xêr û xweşiyê de bin. Bay bay.